Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan, Pêxemberê me aleyhi salatu ve selam digot, Ekthirû min zikrî hadimil lezzat. Zikrî mirinê pir bikin, pê hûn pir xwe dinê de negirin. Pê hûn hesabî axretê bikin. Pê hesabî wê qebrê bikin. Seyyidulxelqî Muhammed aleyhi salatu ve selam ew wê anî ku Xwedê Teala gunê wî gişkî af kirin ku yek ves şartin li ser tirbê disekine merzel Dîgîra hêsrê çavê wî li erdê diketin, erd pî re şil dibû, digot ya îxwanî limîthlî hâzâ fe'îddû! Digot birê min, xwe ji bo kewanî re hazir kin, xwe ji vê kortê re hazir kin. Ya men bidunyâhu iştexel ve gerrehu tûlul emel el mewtu ye'tî bexteten wel qebru sendûqul emel. Ya êhanî dinêrê xwe re dişoxilê, axireta xwe ji xwe bîr kirî, zanibe sandiqa emela te ew korta tê gelê misilmanan. Me çi jê re hazir kirî? Emelê salih, rindî me çi jê re hazir kirî wê kortê wextê me têkin tiştek bi me re tune. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Wextê ku însan dimire, sê tişt bi însî re darin di di vedigerin yek te re dimîne. Ehlî te, zarê te, pîrê te û malê te bi te re dare û emelê te. Zarî û mal, emel. Ku di di vedigerin yek dimîne. Zarî û malê te vedigere çi bi te re dimîne? Emela te bi te re dimîne, emela te. Wextê te dikine wê kortê, emela te tenê bi te re dimîne. Alimekî celîl hebû, Xwedê jê razî bê, ji talibê xwe re, orenciyê xwe re şîret yazmîş kirin, got te çi şîret ji min girt? Got wellahî got min dî dinyayê her kesî dostekî xwe heye. Dostekî xwe digire ku ew dosta yekdeman deşê dike û dare ku min got ez dostlixê eger tiştekî re bikim bira heta di qebrê min re deşe min neke. Ku min got emelên salih, rindî, Quran, nimî, rûcî, îbadet, taet ji Rebbî xwe re bikim vana deşe min nakin ne li dinyayê ne di qebrê min de ne li axretê. Me çi jê re hazir kirî gelê Misir? Ew qebrê ku Pêxember eleyhî selatu weselam gotî, Lew neca mînha, ku eger kes jî biflitiya ji ezabê qebrê wê Muaz biflitiya. Se'd bin Muaz ewî ku erşê Xwedê Teala leqiya we çaxe serî xatirî mirinê wî. Ku eger ew biflitiya ji ezabê qebrê, dammetil qebr, qebr wextê tê hevdû darê, gişken her kesî gor emelê wî, ku le neca mînha Se'd, we Se'd jî biflitiya gelê misilmanan. Me çi jê re hazir kir? Ê bîrê me yê gunekar kê em ji to bikine? Pêxember aleyhî selatu weselam divê, Qebr ewwel menazil al-axira. Hin qiyameta tê çûkeh, qebr. Got eger tu di qebrê de filitiyayî ba'dî wê giqolayî, dû wê giqolayî. Tê axretê wextê hesêb jî bifilitiye. Ema wextê qebrê de tu nefilitiyayî, ba'dî wê hîn çetin e gelê misilmanan. Xwedê Teala li hifze me bike. Pêxember aleyhî selatu weselam dî Isteîzû min ezabîl qebr. Dû ya Rebî tu hifze me bike, ezabê qebrê dûre mexî ya Rebel alemîn. Heta hedîseke din e Pêxember aleyhî selatu weselam dê, Ma raeytu menzeran qet illa wel qebru efza'u min. Min çiqas tişt dî, cennet dî, cehenime dî, tişt pir Xwedê Teala ravana min kirin, bes tu bînî qebrê çetin tune. Pir çetin e. Tu bînî qebrê çetintir tune. Qebr pir çetin e gelê misilmanan. Xwedê Teala hifze me bike. Dibê el qebr, qebr rû rû ban dike, erd ban dike, Ya bne Adem, te xwe ji min re hazir kir, ya bne Adem ene beytul xurbe, ez beyt im, mala te dike tenê xwe di hundirî min kevî. Ez mala mişk û me'ran im, el mala kurman im, te çi ji min re hazir kiriye? Emelê salih zanibe tu nafitî xeyrî emelê salih. Wextê ku însanî mu'min dikeve qebrê, ku eger rind be, divê tu însanekî pirî rind bûyî. Li ser min dimeşiyayî, te ji Xwedê hez dikir û ji pêxember hez dikir, hîro tu mîvanê min î ez ê ûdî te bikişînim. Ema ku neyrin bê kafir bê Xwedê Teala nas nekir. Ne pêxember nas kir, ne nimî, ne taet, ne îbadet. Dibê wela min tew ji te hez nakir. Tu hîro bûyî mîvanê min, ez ê ji heqî te derkevim. Xwedê Teala ne emrê dikî. Qebr rawdatun min riyadil cenne ew hufreten min huferin nar. Ya baxçakî ji baxçê xweşî û rehetî yan jî êre gelê misilman in. Heger însanî mumin dikevêkê Xwedê Teala cinnetê ramanê kê va cihê te dibê ya Rebî qiyametê rake. Ez herime cinneta xwe. Dibê têda be. Qebrî wî fere li rehetiya xwe dîbîne heta qiyamet rabe. Qebr bi wextê însanî kafir dikevêkê Pêxember eleyhî selatû weselam pêçiyê xwe win di hev re derbas kirin dê parsiyê wî di hev re derbas dibe qebr. Çira? Le'enno vî li dinyayê înkar dikir. Vî sinetê pêxember înkar dikir, vî qiyamet înkar dikir, vî hesab înkar dikir, va cezayê hîro tê ye gelê misilman. Hesabê wê qebrê bikin, hesabê wê şevreşiyê bikin, ino tiştek me re nakeve kê xeyrî emelê me. Fe ya Rebî tu me nekî ji xafilan. Ino Suret-ul Mulk pêxember aleyhî selatû weselam dê hiyel mani'a Suret-ul Mulk yê dixwaze ka ezabê qebrê durê keve wê şev şev Suret-ul Mulk bixwîne gelê misilmanan pê ezabê qebrê nebinê û emelê salih hazir kê pê wê qebrê şevreşî xweşî ser ra derbas bê heta ku qiyamet radibe. Fe Xwedê Teala qebra me giyan fere bike emel salih me jê kêm neke. Û me neke ji însanê xafil. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emel salih me jê kêm neke û me neke ji însanê xafil. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.